Li nêzikî navenda bajarê Şamê li kampeke koçberên ku xelkê Colanê ne, pênc kes di petrolê de dixeniqin, jiyana xwe ji dest didin. Yek ji wan navê wî Welîd e. Binêrin bûyer çawa çêbûye. Welîd li gel xwediyê benzînxaneyekê ku xalê wî bû kar dikir, dixwaze asta mazota di tankêrê de bizanibe ka çiqas mazot heye tune ye lê dikeve nava tankêrê, tankêra mazotê dixeniqe. Çi dibe piştra? Piştra xal û kurxalê wî diçine hawara wî ji bo ku wî ji nava tankêra mazotê derxînin. Ew jî dikevinê û ew jî dixeniqin. Piştre du cîranên wan diçine hawara wan ji bo ku wan rizgar bikin. Mixabin ew jî dikevine wê tankêra mazotê û di nava mazotê de dixeniqin. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed raport amade kir. Ev der kampa koçberên Sûriyeyê ye ku ji Colanê koçber bûbûn. Nêzî 35 kîlometran dûrî senterê Dîmeşq e. Şeva borî di demjimêr nehê şev de bûyereke xinkandinê çêbû. Di nava vê tenkera sûtemeniyê de ku wekû banzînxaneyekî bû, pênc kesan canê xwe jê dest da. Welîd ku şagirt bû dev xalê xwe xwest rêjeya sûtemenî di nava vê tenkê de diyar bike. Lê ew ji nişkê ve kefte di nava sûtemeniyê de. Xalê wî ku navê wî Cîhad bû ew bi hawara wî ve çû. Lê ew jî digel kurê xweşka xwe kefte di nava sûtemeniyê de. Fadî jî ku kurê Cîhad e û digel du cîranên xwe ew jî bi hawara wan ve çûn lê nikarîbûn wan rizgar bikin û termê her pênc kesan di nava wê tenka sûtemeniyê de man canê xwe ji dest dan. Dengekî bihêz hat. Piştre em derketin. Me dê hûn rizgar kiribana. Hin kesan hewl dan dakevin. Ji bêhnê nikarîbûn. Li jor kesek kete xwarê û rewşeke awarte çêbû. Me jî ew daxist. Piştre wan peywendî bi desteyê re kir. Heta ku hatin û tîmên rizgarkirinê jî gihîştin. Heta ku hewl dan xortan rizgar bikin. Spas ji Xwedê re. Piştî demekê me karîbû wan rizgar bikin. Şîna wan pênc kesan e. Xizmên qurbaniyan û xelkên kampê li wan kom bûne û serxweşiyê li wan dikin. Birayê xwedanê wê benzînxaneyê bas li wê bûyerê dike û dibêje ku xwesta birayê wî ew bû xelkê vê kampê pir ji sûtemenî bike, Ji ber ku berî niha ew jê bêbeş bûn. Kan bimûne ino ekter şî yişbe. Wî herî zêde dixwest têr mazotê dagire. Ji ber ku em gelek ji vê madeyê bêpar mabûn. Spas ji Xwedê û Pêxember re. Kesê canê xwe ji dest daye bavê sê zarokan e. Çarê wî hebûn. Du ji wan çûn û du man. Fûad û Şadî. Ibnî sar yisarrix nade le jiddo. Kurê min hawar dikir, bang li bapîrê xwe kir, ew jî daket da ku ew wan her duyan rizgar bike. Ew jî ji bêhnê gêj bû. Ez nizanim çi bi wî re çêbû. Kurê min derket û bang û hawar dikir. Xelk hat û ew her du xort mirin. Min bihîst ku her du kesên mirî birayê hev in. Ji ber ku ew apê min bû, lê ew kesekî baş bû. Ew li kampê bi nirxê herî kêm madeyê difiroşe. Piştî ku wan pênc kesan canê xwe ji dest dan, hatin veguhestin bo nexweşxaneyê El Mujtehid, her dê li goristana vê kampê werine veşartin. Dilxwaz Mihemed, Rûdaw, Dîmeşq.